شخوا بێگومان هەنێک مرحلên bi êş ser jina Kurd re jina bi giştî civakê de jî derbasbûn. Ez karim hinekî muqarene bêjim ku xwe jina Kurd jinekî resen e, yanî di çanda xwe de, di parastina ziman de, di parastina çandê de, adet teqalîd evane hemî jî her wiha welatparêziya xwe ez karim vê xalê jî an jî vê nuqtê bînim ser ziman. Yani bûye berpirsyartiya parastina çanda xwe. Lê ema bi rastî jî merhelê ku bi ser de hatine mijarên ol, mijarên siyasetên hatin kirin ser civaka Kurd, perçebûna welatê Kurdan, her çaraliyê ku di wihan de perçebûn çêbû siyasetê hatin kirin û tundiyê ku hatin kirin di hundirê van siyaseta de ev hemî jî êşên mezin jina Kurd re çêkirin. Xwe bêguman qetilkirina jîna Emînî siyasetekî kûr e em dikarin bidin dest ew e dixwazin tirs û xofê bixin dilê civaka xwe de. Ji ber ku bi rastî şoreşa azadiyê meعنیه bi vê mewduî çawa rola xwe lîstiye. Ji ber ku di dilê rojhilata navîn de şoreşa azadiyê û ev xa jinê ku wisa bûne vedeng dane yanî seda dane cîhanê di asla şehadetê de, di asla pêşengtiyê de yani ez mînak bêjim qetilkirina an jî şehadeta Sara û hevalê xwe di nîvê paytexta qaşo dibêje dîmokratî nek Ferensa ma hindik deng da cîhanê giştî.